Xatiya Nûriye. Nika em îro hatin li nav gundê wê. Em hez dikin Xatiya Nûriye hinekî derê Tirkiyê xwe veke. Gelo te vî gundî de çi dît çi neyt? Ev gundekî çan e? Ev gunda çan e? Wele gundekî edalet bû, gundekî temîz bû. Mala bavê min xwe jî Kesko e ya li Dîgorê ye. Ez bûka vî gundî me. Eva du sê qebîl vî gundî de ye. Em xwe bi rûkî ne. Em bi rûka ne. A Delxêrî tê de heye, Azîzî heye, Seydoyî heye, Celalî heye. Lê ev eşîrana gi nav hev de hetanî îro gelo alîkariya hevdî dikin roja şînê de şêwe. Ha qe kesekî xwe destî û destî wî gundî xwe tune ne. Bê sapê yekî çolê maye xwe direvin. Gund gi pê va. Gundê me de qe bozxayî çênebûye. Erê dê wele de waye de reşberiyê dikin. Hewîn xayî dikin. Tu xwe te got ez vî gundî nehatime dunê tu çend sal e vî gundî dayî? Ez çend sal im ez 48 sal im. Nêzî 50 saliyê de tu ya vî gundî. Dest ya vî gundî. Erê. Lê ku tu hatî vê malbatê ev malbat gelekî malbatek giran bû çend kes tê de hebûn xwestiya te jintiyê te. Min xwasî xezûrê xwe nedîtin. Heta zatê ana çûne ber rehma Xwedê. Mêrê mana xwe şeş bira bûn, xwişkek bûn. Ew pênc birayê wî gimirin. Meriyê mala min jî par çû ber rehma Xwedê. Rehmet dê bavê we miriyê we bijî. Çar kurê min in, pênc qîzê min in. Zarê te gi dora te ne an çûne? Na, mala min xwe nivîkî Stenbolî. Ez ê mehek çin, a mehek di şûn de zî herim. Ku tu çûyî tê wan re çi bûyî gelo tê eyir bûyî, rûn bûyî çi bûyî? Wela min her tiştî divin. Hasila wan, rûnê wan, toraq, çîçal, penîrê wan, pezê şer jî dikim divin. Çar tiştekî baş. Erê, te du bûkê me werin, bûka min mezin ji bira cem min e. Erê. Hema tu xwe tu dojî ez du bine me. Bineke min e were, yek ji vir e, ez ji xwe re diçim carna tê me. Tiştekî baş e, ew jî tiştekî baş e. De wele da sa de zar wisa dixewitin ew re îş dikin, kar dikin. Em ji bira heyûn mêze dikin yanî du kulfetî min kurîn zivistanê tênî. Gerîn piçûk ew ayî 15 şevê çûye gêrî bê. Er, em ê dahata keçika xwe re bikin. Dahata keçika te zara te piçûk e? Son bîşîga min e. Yê wir dawetê bi? Erê mal xezûrî wî ji wir e. Tiştekî baş e. Bira xêr û xweşî we ser xêrê we ser xweşiyê we. Amîn amîn amîn. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Xwedê ji te razî bûn ser çavê min ser serê min re bînî. Were malê îskane ça bixwin qawekî bixwin. Spas spas gelek karê me ger em karê xwe biqedînin. Malê ava. Ser çavê min ser serê min re. Xatî kerema xwe sêrî de ez dixwazim te nas kim gelo navê te çi ye tu qîza kê yî? Ez qîza Mihemedê Cewo me. Ez Mewregê me alê Dîgorê me. Dewele hoqo dewele aqil hoqo tîne. Tamam. Emrê te gelo çend sal ye? Wele mêrik emrê çend sal e mêrik? Mêrik bêje, mêrik bêje bîrên. De boş bi de. Ê derê em çûne da. Lê Xatî hinekî me re derê Tirkiyê xwe veke vî emrî gelo te çi dît çi neyt? Min wisa dinê de dî ez him mêr û ez him jin û him qîz û him xort û. Ez wisa xewitî çenê çemê eniya min qetiya. Axirî ez sewna min boş bû. Lê xatî te got ez ya Mevregê bûm. Belê. Tamam. Belê. Gelo roja ku Mevregê tu hatî vî gundî. Belê. Hinekî min re behsa wê demê bike. Tê hişê te. Oh maşallah em esta gul kupik û em gundê me zêde û me kêf dikir. Derî wexta me çûye da. Dem derbas. El hemîn hemî bûktiya xwe sed min derbas kir. Xweş û hez dikirin malbat. Ba ça me hez nedikirin ça gul gupikê me hew. Beh beh se koşo min e serê me û. Wî mala bavê te nekeve. Kirpe kirpe min got. Kawa kibarû. Heyvê çîkî pozê min gerû. Na pozê te welê. Pozê te çîçike te çima xorasa xorasa dojî. La la ama çîçike wê wele. Tê bêjî tê bêjî tu gula serê daweta wî jî. Wele wele ez te û. Xwedê zane ez serê bavê te kim. Him mêr gula daweta û him jinika gula daweta. Wele em diketin daweta dawet sekinî. Me ke mora xwe digot bira ewana jinkarek yeke jin tomî ji merdeke mî jî ew kubar û navê. Mala bavê xerab nebe. Em girt ketine îalîkî kirp ha kirp kirp ha kirp. Were me dilîst. Me xwe de kuşt. Tu dojî ez diçûm diketime serê deatê. Gime gima min û xwe re dileyst. Lê kinc berê te çûn te çi xwe dikir? Çekên min? Çekên min sipî bûn. Çekê min çekê min gir renglî bûn. De berê kejî hew da. Kesk hew, sor hew, gevez hew, çêşî çêşî. Min carsê sipî xwe dikir. Carse yê sipî û min carse xwe dikir gişî renglî û aha pûpkê min e berî aha û berî ev derê min e gişte qilho zûr. Mêzere û kurtik, mêzer gi û bi renglî bûn da berî pûrik hew. Berê gi pûrik bûn, gi çivrik bûn. He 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 he. Me ka kibar dikir em kete dawetê dewere min dîze. Me mêr qay dikir got keyf keyfa me. Ox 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 ox. Wê çi rend dikir hema dem dem û çi. Mêr ku derket pîr got ev jin çi dikir? Ê got jin çi dikir? Onca serê wê re qay kirin keyf keyfa jinan e. Teşekura te dikim tê me. Lê xatî xatî gelo ew çek cilbergê ku Kê didirût vir da terzî hew yê ku. Erê terzî keme jî hew ew xwe jî terzî û erê ewna çevrikê xwe bêmane çevrik hanî û me çevrikê xwe ho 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 didirût qeytana reş ber re dikir. Sê qeytan çar qeytan çêşî çêşî renglî yek ew yek ew yek ew me lê dixist eh Kurê mala bavê jinkeke çito jine ka kubare çawa derkete meydanê. Merî xizmekare wê bej bala wê kofî kitanê binêre. Ah, teşekura te Lê tê bêjî na na Mirad Noje tê bêjî tu lûrikayê jî zanî. Na wele wê ne. Na wele serê bavê te. Te newiyê xwe va zarê xwe qe lûrik nake. Ê na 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 te vekê kula mila me nizim serê bavê. Temam temam. Xatî naskirina te naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Belê. Xwedê emrekî qenc bide te. Amîn. Bê pêwî diyarê qebrê Xwedê te pêrîşan neke. Nexe dest piya. Tu wê dua min re bike. Qîza xwe re bêjim tu qîzî tu bûkî le tu tu bûkî tu qîzî te ka kubarî çavê te bi xwarê. Ka were ez te hemêz kim herim. Xatiye Ceyran. Nika em hatine nav gundê we boy bernameyekî dikişînin. Ez hez dikim xatiya cêran me re hene derê derê Tirkiyê xwe veke. Gelo xatiya cêran vî emrê vê jiyanê de çi dît çi nedît? Hinekî behsa vî gundî ke ev gundekî xirab e, gundekî baş e, Gund baş e baş e. Gundî baş e. Emrê te xwe çend sal ye gelo? Wele ez zanê. Qe qe xema min nîne bêje bê emir xema min nîne. Xwe re dem dem rind e. Lê xatî gelo çend zarokê te hene? Zarokê te dora te ne çûne bajarê mezin ku ne? Çûne çûne mîr. Qîz çûne Çend qîzê te hene? Çor hevne. Gi çûne? Gi çûne gi çûne. Tu vî gundî de hatî dunê gelo? Na. Tu kî derê hatî dunê? Gundê Jêrê. Navê gundê te çi ye? Navê wan jî ew Yênga Ko. Ha, tu qîza wir î bûk hatî vir a ne wisa. Lê navbera te cînara ça ne? Rind e. Carna qet tu şera cînara dikî gelo? No, no, no. Hey çi cînara ki şera? Ê wê da misa. Em wê sabûnê da. Tu pîr bûyî. Erê wele. Hesane. Lê xatî ku ha emrê te tê hişê te gelo tu zêde bîra çi dikî? Lê bîra min ji diçe lê naçe tişt bîr. Na na. Ez dojim qe rojê ku tu dojî xazil wê çaxê wî ya hene. Hêdê. Hene gele roj hene tu bêjî. Yursun. Henû zane da bî. Xatînekî kelecanî kete dilê wê min re hez nake biaxive. He? Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te. Qurbana te. Ez hez dikim tu hinekî min re derî Tirkiyê xwe vekî Xatî estî. He tamam ez hinek biqarim. Xatî Hinekî min re derê Tirkiyê xwe veke gelo vî emrî de te çi dît, çi neyt, ev gundekî çan e? Ew gundek çan e wele gund rind e, baş in. Em memleketê me cîkî din e, em ji memleketa hatine vira. Kî derê hûn hatin? Em ji Başkoyê hatine. Başkoya kîjanî? Redkê, Başko jêrî. He, ya Redkî. Er ya Redkî. Redkî. Ez Redkî me. Çend sal e tu hatî vî gundî? Ez zû hatime, hema 5 salî zêdetir ez hatime. Tu malbata xwe tev hatin? Yanî an tu wê derê hatî rûyê dunê, tu qîza wî gundî? Ez wî gund wira hatime rûyê dunê. Ez wira wira de yaşamış bûme. Em wira rûniştine. Lê xatî navbera te cînarê te çan e? Wele cînar baş in, gir rind in, yara mazî tune. Vira mala te an mala cînarê te tu hatî mêvan? Eva mala cînarê min e, em eqrebey hev in. Tu çima vê te nika xwe hatî vira şoxlê te vira çi ye? Wele şoxlê min vira çi ye? Ez hatim pey vê cankê ku mala me em nika jî kurê min didin e, em ji hev cihê bûne. Ew jî ez derketime em ê hene zarê me hene Îstenbûlê. Bûkeke min e erdê ya ya taxlî ye. Ew ji mala kurik gedeyê şerpeze ez bihar bihar têm. Ew ji wele ez nexweş im ez ê jî herim. Îja duê me re ne nan bipêje. Îja min lê bûkê cî derketiye. Ew ji nikare tendûrê xe ez hatime pey vê cankê min got ka belkî soyê me re ne nan lê xe yê herin. Lê vê cankê jî got ez ê bêmê. De Xwedê şixla lê bîne. Wele ne gotiye ele hê. Ne gotiye yê bê bê me. Baş e. Xwedê xalqê alemê îşê wan lê bîne. Hema ez zaf jê razî me. Zaf baş in. Yanî qedrê min digirin ez jî wan hez dikim. Ez jî wan hez dikim bênê yanî bênê çe min gumana min here çi ez nayim na. Ez Lê gunda de Başbûn rind e. Isan e, başbûn jî em ê rind e. Isan e. Berê hetanî nika alîkariya hev dikirine, dest avêtine hev di. Helbelê me dest avêtiye hev di, em cînarî çûne cem hev, me cem hev di, em rûniştine, me xwe re xeber daye, me cem hev di xwariye jî, em cem hev re dibin, rûdinên, em hev re yanî baş in. Lê carana qe hûn şera nakin cînara re? Cînar. Hêşt berasiye tê em şera dikin lê em nakin. Kî hev tê? Hine cînar jî ne baş in. Tu şera kî gelo? He? Tu şera kî? Erê. Lê ku wî tu şera dikî, tu diçî hev tê? Wele hêşta min bê ez zaf şera dikim. Lê tu dibêjin cînar min re baş in. Deja cînar meriv aciz bikin meriv ne baş e. Da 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 meriv atî nebîra meriv da meriv baş naye wî çaxî. Hêşt em hêşta me tê de. Hêşta te zû derbas dibe dereng. Wele zêde ve ez zêde pê re eleqeder nabim. Ez cînarê min re zêde baş nîbim hema ez pê re zêde. Te da jê here lo. Erê ez dîm here lê. Lê xatî ez ê ku hatime vî gundê ku min tu nas kirî. Ez pir kêfxweş bûm naskirina te. Erê. Xwedê emrekî qenc bide te. Xwedê îşê we lê bîne. Xwedê îşê we lê bîne. Xalqê alemê kulî bisilman û ummeta Mihemed pêxember. Xwedê me şerpeze neke em nekin ber desta. Em pênc carê qebrê in. Ew xist û xist soniya me mirin e. Em ê bimirin başbûn rind e, rindî rind e, kûtligî ne rind e. Erê tu rast dibêjî. Xatirê te. Ser çavê min re hatî oxir ve te re. Em îro hatine nav gundê wê. Lê belê ez dixwazim hinek tu behsa gundê xwe bikî. Gelo ev gundekî çan e? Şîna da şayiya da alîkariya ev di dikin. Ê wele gundê me gundekî baş e, rind e. Taziya ev ya me heye, şîna şaya da alîkariya hev dikin isan e. Ê wele di ew e yanî ez çi bêjim. Zeviyê we xelas bûn? Zeviyê me berê xelas bûne zeviyê me. Îcar îsal nan çan û? Îsal rind û saleke baş û îsal saleke rind û anen gor sala par îsal saleke baş û yanî bolixayî û rind û. Têra tarşê we îsal dike lê belê te got îsal zêde û hine erdê nan da me. Tem têrê dike em gelo hûn ê birfoşin çi bikin? Wele tabî yê îhtîyaciya wî tune difiroşe ê yê. Heyan xweyî dike, îhtiyaciya wî heye jî nafiroşe. Sewa heyanê xwe dihêle. Tu xwe têra te bike gelo? De wele Xwedê zano yanî te vê gavê em duyên bes e baxalim de daha zeman zane nizanim daha zanin zivistan zehf e memleketî me zehmet e zor e. E belê lê dibare lê ta ber zêde dibare. Halî da şeş meh heft meh em heyîn alif dikin binî berfê dane. Lê hûn ê vê demê heyûn çi çax bigirin lê tevî? Wele de nika gelek qismek me girtiye ew heyanê çûk golik qismî me girtine. A de heyanê gir jî hetanî sona meha onê ew çaxî diçêre. Wê şûnde em digirin. Ber ku heyanê çûçik devê wan vê çêrê nagire ne wisa? Belê lê ew îdare nake heyanê çûçik em bên golik îdare nakin. Em wana zemande digirin da da erd işk diwe îsal jî vê meha payîzê şilî nebarîn hinekî sixintî hew eh. Ber wê me girtine yanî min xwe jî evan nêzîkî ha 20 şevî heye ha min heyanê hûr girtiye golik. Lê xwe tu xwe çend salî gelo emrê te çend salî? Wele ez 46 salî me. Zarokê te hene? Zarokê min hene belê. Şeş hew zarokê min hene. Sê gedene sê keçik in. Belê. Lê ez dinêrim te got keça îşiq kete çavê te tu keça ez bawer im da. Hewele ez keça hez dikim keç nika du hew çine unîversîteyê dixwînin. Zarê kurîn wele yê mezin her dika nexwend. Nika ya li kariya min dikin dixewitin. Yekî çûk heye dixwîne lê keç her sêk jî dixwînin. Yek diçe lîsê du du jî çine unîversîteyê. Belê. Baş e. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Mala te jî ava, ser çavê min hatî. Spas dikim gelek ser çavan hatine. Navê min Îbrahîm e. Îbrahîmê kê? Ez kurê Emerê Silo. Xalê Îbrahîm, nika ez hatime ba te, ez hez dikim tu hinekî behsa vî gundî bikî. Gelo ev gunda gundekî çan e? Eva gunda gundê Îzyo. Evan wisa şer çêbû, evana hîşin çûn, milet hat kete vir. Oda belek heye, ya îzyo ne, gelek xwe yê îzyo hene. Evî da yênî de ha derketine git hezene. Welê efendî xwe re kanî manî hene. Gundî jî baş e, gundî jî rind e, hev re gîçimî dike. Alîkariya hevdê dikin gundî? He? Alîkariya hevdê dikin? Na, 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 tiştek wisa tune. Lê xalo ez dinêrim şûna ciyê mala te pir yêreke xweş e. Merî ber derê te rû dinê pêş meriya xwe. Ev ciyê kal bavê te ye gelo? Eva yê kal bavê min e. Bavê min hatiye em Qazmanê hatine vira. Qereguna Seydiwa. Belê em Qeregunê hatine vira em vira da lîleştmiş bûne. Em e Seydûyî ne. Lê xalo ez dinêrim cilbergê te te kravatek jî. Hem masa ew kravata hem masa were? Erê kravata me ema ro me ro ne û me ema zarûtî me masa tawmiş kiriye. Tu pir jê hez dikî. Erê ez sermiş dikim. Yani enex mewsî xwe ez zanim gi mile gi min dikene. Isane. Erê wele. Ew jî tiştekî baş e. Lê xalo vî gundî de gelo ku tiştek ha alî hewce ye tu tiştekî dest pêkî zevîkî tu nikaribî tu gazîk çend cînarê xwe bikî cînar tê yalî te dikin. Er cînar tên te ez davêjine hev de. Mesela îşeke we xanmanek çêbûye tên xweliyê davêjin tênî yalî yardimê dine hev de mesela motora dixwazin motora dinê pêşî xwe dine kirinî. Lê xalo ez dinêrim çemek jî çemekê ziravik wê derê de dikişe giçiya banyan e. Min dûr va nihêrî tu ser vira kursîkê rûniştî xwe re wan jêra wan çola besta dinêrî. Gelo ke ku tu wan çola dinêrî dora xwe dinêrî van çiya banyan qet tu xeyaleke ça dikî min pir meraq kir nika. Hişê te de çi derbas dibe? Rojê berê tîne hişê te an? Sê kulfetê me hew. Hecî çûne ber rehma Xwedî. Erê çûne ber rehma Xwedê ema senê me me gedek me keçik e. Keçik jî qersî ye. Erê o de ho dûr xwe mêze dikin pê wexta xwe derbas bikin çi bikin. Tu min re dibêjî ku zêdaya min xemgînî tê de heye ku ez dora xwe dinêrim xemgîn jî dibim. Xwedê sebrê bide te xalo. Xwedê sebreke mezin bide. Amin Xwedê sebreke rin bide me gumana xwe. Emrekî emrekî qenc bide te. Xwedê me nexe ber desta Xwedê me nexe ber desta xeder wede dinya şiye îsayî bê seherane. Xalo naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Mala te ava Xwedê ji te razî be. Gelo îro navê şixulê te çi bû? Karê te çi bû? Te çi kir vê sîsê? Navê şixulê me em sêûz kara din xizmetê zarê xwe dikin, temîzliga xwe dikin. Mala xwe re uğraşmiştin, zarê xwe re uğraşmiştin. Çend zarê te hene? Sê zarê me hene. Wê duyê te dikişe nav roja te çi ye? Erê wele em goşt dine ser şîva mêrê xwe hazir dikim. Diçin êş dixewitin tênê êvarê ê bîne em şîv mîvan çêkin binê. Lê gelo em jî dikarin tu şîva xwe me re parvekî îro? Ser çava ser sera em ê çêkin em gişkî tevayê rûnê nî bixwin. Wele min henekê xwe te kir me spas me şîva xwe xwariye. Emrê te xwe çend salî ye gelo? Wele ez xwe 38 salî me. Min çûçiktir xwişkên birê me hene, min meztir birê me hene, xwişka me heye. Tu malbata ma bavê te ji gund e? Erê malbavê min ji gund e. Şikur ew jî rind in. Tirmiyan rind in. Çok şikur her kes ki xwe re dixewite ber malê xwe nin. Lê vira tu tenê yan jintiyê te ji hene? Na jintiyê min ji hene. Maleke tiyê min ji û viha wê deyr da evina xaniyana yê min xwe nînin. Yê mala apê min û dane me em ketinê. Şikur alana dora mala me gi gêniş e. Eva gi do alana dora mala me ye. A ma xaniyê me xwe ji ew hanê ne. Em wan ayrî bûn em ketine van xaniya. Ana jor da man. Jintiyê te. Erê jintiyê me. Navbera te jintiya çane gelo? Wala şikur rind e em derbas dikin. Lê hûn cara qe şera çênakin? Na na em qe şera çênakin em hev hez dikin. Em hev di hez Lê dibêjin ku jintî hev di cihê din daha şirîn dun isan. Wala em baş in rind in. Em tev hev ji mal me qe hev di nexistî şikur rind derbas dibû rind diçû. Kîjan jintiyek îdare dikir ha? Destê xwe serê we da. Yanî vî zemanî kes kesî îdare nake. Em xwe xwe anca xwe xwe tu xwe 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 di îdare didî îdarekirinê. A wala va jî keçika min e ewrencî ye dixwîne. Ew yanî kurkê te? Kur were bira. Na ew kurê tê min e ev gadê min e. Were çê min. Ew kurkê te. Ha navê wî çi ye gelo? Ew jî navê jî Can e. Ew jî sal başlemişê orta okulê kiriye orta okulê dixwîne. Diçe Tirmaşînê gundek dinê. Erê. Ev ê ji paş Bazarcix qîza min xwend. Îsal divê ez ê açixê de bixwînim açix daha rind e. O qedar yanî. Baş e. Wala şükür. Nas kirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Xatirê te. Sağ ol. Were oxir ve. Şiva te ji te re noşican be. Olsun were ji oxir ve. Hatiye Fazîle, me dûr van hêr jineke ka kubar nexşek daye destê xwe çêdike. Gelo ev nexşa tu hişê xwe çêdikî an te cîkî dîtiye? Na ma ber telefon çêdikim. Bele. Tu ama jê dinyê re dijmirî? Er çêdikim. Er. Lê ev nexşa tu paşê derziyê ve ser çêdikî an? Na eyne şîşik va. Ha şîşika ve ku tu çêdikî tu van ta jî tev dikî vî nexşê çêdikî ne wisa. Lê ku min dît min got gelo derziyê ve ser nexş kiriye. Eyne şîşikê xwe ve dewam dikim. Hinekî behsa xwe bike gelo tu vî gundî de çi dikî, tu çend zarokê te hene, navbera te cînarê te çan e? Cînarê min re rind in, baş in, wele zarokê min jî sê hev in, bûkeke min heye, gedekî min azep e. Wele sa. Gelo kî te digere? Kerema xwe paşê tu dikarî bersivê bidî? Temam. Min dît kî te digere. Te gotiye evîndarê min nivîsiye were. Erê. Hûn hûn wisa ev de hez dikin ne wisa? Yes dikin lê ji Ê telefona te wisa nivîsiye evîndarê me. Gelo kalo çi nivîsiye? Ew ji eyne sa. Eynî sa nivîsiye. Er. Ba. Hûn çar zewicin xalo re? Dirê ketet. No wele ez qe zar min nizanim jî. Wele min meytev xilas kir dîrek dest mal min re kir. Paşê we hev de hez kir ne? Bes ez deqeyek cewabê bimê paşê. Ê temam. Xatî xalo telefon kir te re çi got? Şîva te pirsî. Na na got çima cewab nedaye min got şî me ew. Te bikota şalê me cî qederekî Bisekine. Şîv pirsî dûz bêje. Na wele. Ku min çima cewabê neda. Min ji got îşê me ew. Lê xetî ev karê ku tu dikî tu vana dirfoşî ça dikî? Na na cêzî karê min e. Tu cêzî kîjan e? Te got yek azê be. Dawa qurbetiyê. Qurbetiyê. Er. Dilketî milketî ew tune ji re bixwazî. Xwe re bigere bivîne bixwazim bêre. Ku te re bêje. Bixwazim bixwazim. Dilê min ketiye vê keçê. Erê filan kesê min bixwazim. Tu jê re tiştekî nabêjî kêfa te yê xweş be ne? Tabî. Te geleke vana çêkirine gelê Erê wele çê dikim da. Xêncî vana tu çi çê dikî cêz re? Hema ez vana tenê zanim. Wek dinê jî na wan din jî dikirin. Perê xwe ve dikirin. Lê tu nikarî mesela diyelim vana zêde çêkî bir foşî ber wana. Cem me nafoşin da vira nafoşin. Tu dijî ez bir foş me kê. Dixine boxça dibin ser bûka da. Na ku tu vana zêde çêkî bidî cînarekî tu ji pêş tu ji bêj pêş va lûfika min re çêkî. Isa dikin lûfika yazma çê dikim ewna ji min re çê dikin. Ber ku tu perê xwe jî nadî hem jî diguherînî. Erê ez wan çê dikim ew ji me re asa çê dikin. Ev tiştekî baş e ha. Erê wele esa. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Ya te ya te ji ava ser çava û xirbe ji we re. Navê te xêr. Merheba navê min Yêter. Yêtera kê? Yêtera Evrehmîn. Navê tiya te çi ye? Asya. Yêtera Asyayê tu. Erê. Lê xet hinekî ez dixwazim tu me re derê Tirkiyê xwe vekî. Yê ka Tirk bîra me çûne. Tirkiyê berî. Tirkiyê berî me nan lê dixist, me şe dişkinî, me emenî çêdikir, teşî dirist. Kewaniya. Dew dikila, nan lê dixist. Kewaniya vê malê gelo tu yî? Erê wele ez im. Te çend salî kewanîtî kir? Wele min pênce salî kewanîtî kiriye. Wele. Pênce. Erê ez qîz û min kiriye ha. Ciya min rehesiz û. Yani tu dibêjî emrê xwe de min pênce salî hema sa kewanîtî kiriye. Erê wele kiriye. Tu hatî vê malê hema te ku tu hatî bûk hatî vê malê hema te wê demê de dest pê kir. Tu dijê qîz. Wele her hê min mala bavê xwe de dest pê kir. Pez didot, çêlek didot, dew dikila, nan lê dixist. Lê ku tu hatî tu çend jin tîyê te hewin gelo xasî. Jintiyê me em em sisî û sisî. Hûn gi malekî de hûn? Na na jintiya me em ez tev jintiya xwe salekê me me cihê bûm, jintiya min e mezin ji beriya min cihê bû. Xasî? Xasî xezir qe me nedîtine çîne ber rehma Xwedê genc. Xwedê rehma hûn lê. Dê bavê te miriyê te kejî. Hema tu dibêjî ez hatim nav salekî de barê vê malê kete ustiyê min. Erê wele, erê wele. Malxiyê mala min jî hema 30 sal e çûye ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê bike. Dê bavê te miriyê te kejî. A me eva bûkana hanîne, ev neviyana kurê min, çar kurê min qîzeke min heye. Te tenê 30 sal e jiyan te tenê ema kur zewicane, qîz dane mêrê. Nav vî gundî de tu jinek tena wî ne? Wele Xwedê zane sane. Lê sa nîşan e demek tu jineke xurt bûyî ha. De xurt ne xurt em hisiyet hûn abûr hûn hizûra me hew lê tifaqa me hew şikur jî hê jî heye. Hê jî dewam dike şikur. Xwedê mala her kesî ke. Min sê bûk anîn. Bûka min e mezin Îstenbolê 15 sal e cem min ma. Xwedî tevîşî te wê ve ew çûye Îstenbolê. Ana du bûkê min cem min in, zar rê wan. Kurekî min jî bêkar e yê çûçik. Lê xatî gunda de xatiyê notilî te ku heşê wan, sêrî, her tiştî bizanbe. Lê ku cînar tê tiştekî te şêwirîn. Mesela dojin cînarek ku te re bêje were Ez vê eyarî ça bikim? Lê bala te dikişîne xoşa te diçe ku tê te danişîne. Erê wele sane. Awa jî awa jî cînara min ka bûka kurê apê min e. Erê sane. Em viya ça bikin çi nekin bûk min dişêwirin. Ez bûka dişêwirim de dive aqila qila zêdetir e. Bax te tiştekî pir baş got. Min tenê got ku te hişê te dişêrin te tiştekî sa baş got te got aqil aqil mezintir e. Tabî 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 e belkî ez mezin im tu min çûktir î belkî min ew îşa nizanû te zanû min re got. Lê yê ku notanî te difikirin gunda ra gere her gundekî de yeke notanî te hewe ku ha aqil da bêje ku erê ez jî nizanim tiştekî hewe ez jî nizanbim. Erê wele lew. Sane. Wele ev tiştekî te got pir bala min kişand tiştekî pir xweş bû. He qurbana te me. Ev jinê ku heşê wan sêrî aqilê wan heye van tişta dojin. Tabî tabî. Nîşana tu ji yê kesanî. Erê wele. De Xwedê zane em çi bêjin laf e law. Lê xetî zêdetî gerçi yalê îdirê hene lê van dera de jî hine jin hene te berê tewn mewn jî gelo çê. Lê me tewn teşî herîşe kiriye. Xalîçe tewn qev. Min xalîçe çê nekiriye vir re bikim lê min emenî çêkirine. Teşî ristiye. Ber destê te mane an yosa te gi firotin çi. Wele me firot kanê kanê ya di balgî me heman elê ew ji wan ew şûştine ber ew hema di balgî destê man me firot ti wê çaxê ti new feqîr bî û me firot da çêlek xira me firot da zevîk pê kirî hilê me rîşti rist difirot erê qurban qîza xwe me me esta dikir dayê dewra berî ti nebûn. Wele xatîkê xweşik. Lê tu moriya pir hez dikî ez ha dinêrim. Morî stiyê te de hene. Erê neviyê min xîz bikê min jî min rê tu moriya hez dikî. Ez hez dikim xwe kiriye stiyê xwe. Lê tu merî renga hez bike moriya hez bike tiştekî baş e. Tevî erê wele baş. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Çavê min sa îja îskana çayê qawekî tiştekî bixwin da. Mala te ava. Me mala cîna re jî. Ava ve xivana erê. Spas gelekî spas. Çayê tiştekî qawekî.